Rastî dema em we dibînin moralê me bilind dibe. Di nexweşiyê de bê û heger di xweşiyê de bê. Cemawerê hêja, em navê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya bi xêr hatina we dikin tev de partiyên siyasî yê di encûmenê de û çi partiyê siyasî li vê de hazir ji dervî encûmenê, Kesê serbixwe, jin, çi kesê hazir bûyî hûn ser sera û ser çava hatin. Taba we di ber Ebû Mizgîn de cihê wefadarî ye ji we re û ji wî re. Ebû Mizgîn kedeke wî hebû di vê deverê de. Kedeke wî di nav hizbê wî de hebû. Ebû Mizgîn xortaniya xwe Tev di vê hizbê de qûnax qûnax derbas kir. Dema Muzgîn taleba xwe da hizbê, di roja pêşî de di bîdayetê heştê de bû lê berî heştê Ebû Mizgîn di refê hevalê partî de karê xwe dikir. Qûnax qûnax Ebû Mizgîn derbas bû heta giha komîta navendî. Ebû Mizgîn ti roja te'b nedidît, nediwesta. Projeyê netewî kurdî di serê wî de bû. Her dem û her wiha Ebû Mizgîn çiqa tehda li ser hebû, çiqa zilm hate ser, ji cîhetê şofînî Be'sî û ji cîhetê mehelî jî Ebû Mizgîn tehda hate ser. Heyf û mixabin lê em bêjin em ji wê qonaxê xilas bin, em bikevin derfetekî bidin hevdu qonaxekî nû. Hêviya min a îro ev bû ku ew mizgîn em ser milê xwe bînin Kurdistana Sûrî. Hêviya vî miletî tev de Ebû Mizgîn û çi kesên ji dervî Kurdistana Sûrî bi lîlelîlê derbasî Kurdistana Sûrî bibin, yekrêziya mala Kurdî çêbin. Ev e projeyê me. Ev e fikr û ramanê Ebû Mizgîn û hevalê Ebû Mizgîn. Em bêjin hevalê xwe serê xwe te danî rehma Xwedê li te bê bi rehet be ew fikrê te projeyê te û hevalê te înşallah em berdewam in li ser Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye û Encûmena Niştimanî û çi kar kewadirê ku projeyê netewî serbixwe bê xort bê ciwan bê em berdewam in li ser vî karî qûnax bi qûnax heta bigihê dawiyê înşallah em karibin çareserekî ji mafê miletê xwe re bînin. Birayên hêja ev wefadarî ne hindik e. Tişta îro me pêşiya xwe dîtî ji ber avê heta vê dê. Ji ber hevalê me westa bû ne minet bû. Hevalê me wajibê xwe dikir û hevalê ser karê xwe û yê berî wî çûyî û çi kewadirê Encûmena Niştimanî ne minet bû wajibê wa bû. Bes wajibê me jî di ber va kewadirê ha de va milandê ha de em qîmetê bidine wa rojekî weke îro. Xweşk û bira. Gelek deng derkevin em naxwazin dirêj kun teevîna li ser malpera li ser televîzyona rastîye dixwazim nama Partî Demokratî Kurdistanî û Encûmenê em bêjin metirsî di nav me de çênabê û çênabê em hevalê xwe bitirsênin û çênabê em hiceta çêkin xelkê me bas dê. Îro em di qonaxekî de derbas bin, qonaxa yekrêzî ye. Qonaxa mala kurdî em bêxin yek. Ew kesê ku derkevê ser îlamê û xelkê tirsênê em bê em viya va kesa nekin. Em berdewam in ser vî meşrû'ê yekîtiyê. Me ti carî jî xwe nedaye alîkî. Me îman pê heye eger yekîtî nebe xelasiya welatê me wê nebe. Ev yekîtiya ku çêbê qonaxa yekê û doyê û sêyê berdewamiya vî karî bi alîkariya dewletê mezin wek Amerîka meşkûr, Brîtanya, Fransa, Rûsya meşkûr in cihûdî re li ber me de û taybet Amerîka îro deman di nav va guftugoyê de di navbeyna me û terefê ehzabê Yekîtiya Niştimaniya Kurdî de cihûdî re meşkûr in. Em hazir in û em cahiz in ku em karin aramî ki di nav welatê xwe de çêkin, xelkê ji derve werin malê xwe, Xortê me bixwînin, zarokê me hew bazdin, aramî di hundirê vê deverê de çêbê. Xweşk û birayê hêja, wefadariya Mala Berzanî, wefadariya Serok Mesûd, heqîqet ve her 4-5 rojê hevalê me di misteşfê de her tişt ji rehmetî ew Mizgîn re qedimandin. Ev e wefadariya Berzaniyetê. Dema Serok, mekteba Serok û Serok awamira tê, Bê çi pêwîstî ji bavê Mizgîn re heye rehma Xwedê bê lê bê jê re biqedmênin. Li Duhokê bê, li Hewlêrê bê, li kîdê bê pêwîstiyê jê re biqedmênin, pêwîstiyê tibî, alîkariyê pê re bikin. Ev e wefadarî. Wefadariya me jî miletê me re wê ev bê. Çawa em ê alîkariya miletê xwe bikin? Çawa em ê miletê xwe ji va gefê Tirka xilas bikin? Tişta li Efrînê û Serêkaniyê û li Girê Spî dibê ne hindik e xweşk û bira. Em dijî vêna ne. Tişta tehrîb bê, tişta ku wêran bê, guhertina deverê bê. Metirsî heye heger em yekrêziya me nebe. Lê berxwedana me û rawestana me ser karê me di vê deverê de yekrêziya me wê bê sedemê ku gef li ser me nebin. Sedemê em hiceta ji tirka û ji xeynî tirka re çênekin. Xweşk û birayê hêja. Etê sed rehme li gora Mizgîn bê, ew Mizgîn ji kî jî Encûmena Niştimaniya Kurdî çû, ew Mizgîn xisara herî mezin ji kî jî partiya xwe bû, ji bo di vê qonaxa we de karê ew Mizgîn lazim û pêwîst bû di nava valî wîna de. Ew Mizgîn ji kî jî vî cemawerî çû. Rehma Xwedê lê bê, serê we tev de sax bê. Bijî Kurd, bijî Kurdistan û înşallah em ê di cihê baweriya we de bin wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê.